Rêveberiya Xweser dibêje şeş roj in hikûmeta Sûrî rê nade alîkariyên xelkê Silêmaniyê di deriyê Tahiye yê Minbicê re derbasî Helebê bibe. Roja heftê vê mehê jî 25 kamyonên alîkariyên mirovî ku ji aliyê xelkê Silêmaniyê ve ji bo qurbaniyên erdhejê hatibûne pêşkêşkirin, li deriyê Tahiyê rawestiyaye û li hêviya erêkirina hikûmeta Sûrî ye ku derbasî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê û navçeya Şehba bibe. Medyaya nêzîkî Rêveberiya Xweser got, hikûmeta Sûriyê dixwaze 75% ji wê alîkariyê bibe. Eger 75% alîkarî bigihên hikûmetê wê rê bide û dibêje hikûmetê gotiye. Rêveberî dibêje hikûmet tenê dixwaze rêveberî 25% wê alîkariyê bigihîne Şêx Meqsûd, Eşrefiyê û herêma Şehba.